Niha Ehmed Mihemed Elî ku ew jî di ewê civînê de hazir bû niha bi rengekî zindî li gel me amade ye. Ehmed dema te xweş be. Di îro di wê civînê de hazir bû ku tê gotin malbatên dîlgirtiyan çûbûn cem şandeyeke hikûmeta demkî. Lê berî wê ez dixwazim hinekî te bidim nasîn. Bîneran hêja Ehmed yek ji wan dîlgirtiyan bû ku li cem hikûmetê girtî bû. Berî demekê ew hate rizgarkirin û hate berdan lê îro jî ji dû doza hevalên xwe venagere. Ehmed di wê civînê de çi qewimî a ku îro hûn tê de hazir bûn? Destpêkê Destpêkê şevbaş hevalê min ji hemû tebeşanê ve hêja re. Rastî ji xwe îro em derketin ji bo mesela esîrê xwe, hevalên xwe ê hîn zindana dimane. Tedî gelkî jî diaxirandin. Em çûn wê dekê tedî destpêkê me me sotê hevalê xwe dan, me dawa hevalê xwe kirin. Gotin me ku ka hûn karibin wek kofetekî çêkin bên bi wan rûnin yanî min ê bi çi daxwaziyê we ne. Rastî ez ez jî yek ji wan kesa bûm, em bi wan derbas bûn. Me ji wan re got, me got yanî îro wextê hûn dawa îndîmacê dikin, wextê hûn dawa meselen tevlî me bibin, te nas kir, em jî tevlî we bibin, em bibin yek yanî. Destpêkê divê hûn zindana spî bikin. Li vê dekê ser defa te ew berdan yanî hîn ewqa hevalê me jî mane, hûn ê kengî ew berdin, hûn ê çawa ew berdin. Rastî soza sed sedî neda me ema ku heftîke heya deh roja gerek hebs giş spî bin, zindan giş spî bin. Rastî ême me yanî ez jî wek girtîke li wê dekê me gelek zor û zehmetî li wê dekê dît. Me gelek îşkence dîtin li wê dekê. Yanî gor sozek dabûn me wextê em hîn li Dêrhafir û gava em ketin Helebê ji xwe ez di hepsa Helebê de hatibûm girtin. Gor sozek li Dêrhafir hatin danîn û tiştek me di hepsê dî ne wek hebû. Yanî me gelek îşkence dîtin wek lêdan hebû, birçîbûn hebû, em bêjin gemarî hebû, me îhane dikirin, ji aliyê nexweş me re dihatin gotin. Gelek hevalê me tedil wa dihat. Me got me got wextê ku hûn demekê nêzî hûn hevalê me biredin em bi hêvî ne hûn Cem wan xweş bikin yanî îro wextê em em qala esîrke dikin min ji wan got yanî min got wextê em qala esîrke dikirin esîr wek lawikekî sêwî ye. Gerek hûn bi çavê sêwîkê li wan binarin ne bi çavê mucrimekî. Belkî me tu mucram nekiriye. Em jî me parastina me erdê xwe dikir, me parastina şerefa xwe dikir wek we şerê dewleta rejîma Sûriyê kir a ya ketî me jî me şerê DAIŞ'ê kir. Yanî îro DAIŞ wek hêzekî di dinyayê de belav bû, dinya û xelk jê tirsiya bûn. Ê ke DAIŞ tune kir û ê DAIŞ xilas kir em bûn. Gerek hûn qedrî vî tiştê bigirin. Ê ji aliyek gotin ku hay me ji va tişta tune ku meselê birçîbûnê, meselê tenduristî, meselê lêdanê ev hayê me jê tune û dawiya hûn zindanekê dibûn yanî. Ê me got me got ya erê rast e hûn em di zindanê de ne ema li vê dekê heqek hebisçî jî heye. Çiqa ev hebisçî bi Kêmanî kêmanî tê sê wecbe xwarin bidê meselen. Meselê xwarinê min bişarin. Ê li cem wa her 28 saeta lefek dan me. Lefek meselen ava bacana bû yan helawê bû carna av bû. Yanî nan firçe avê lê dikirin û didane me. Meselê paqijiyê îro em dibêjin Helebê. Wextê em dibê Helebê yanî tiştê paqijiyê wek sabûn wek şampo lenîn ev tişt tune bû. Yanî em tu rat sihebî mehcayekî de bûn. Tiştek nedan me. Ne sabûn, ne şampo, ne lodenînek yanî meselê paqijiyê tune bûn yekcar. Ya du a jî meselê zimandirêjî, iştigalê nexweş. A di jî lêdana zêde hebû. Me ji war got me got yanî lêdana hûn me de ji bo çi hûn me dixin yanî sebeb çi ye? Îştigaliya digotin hûn qesedê yanî hûn xenzîr in. Hûn ne însan in, hûn ne hevalê me ne. Û li Dêrhafir digot em birayê hev in taban. Gava li Dêrhafir ji xwe em hatin girtin, ne ser esasê eno em ketin dest yan em bûn esîr me girtin. Ser esasê xapandinekê me girtin, me xapandin. Me silahê xwe neda wan. Em çawa hatin girtin? Destpê wextê ge hevalê Mezlûm Ebdê daxuyanî da got saet heft teslîm e. Ser esas ino muhleta me sê roj bû. Rojekî wê cebxane silahê giran derketiba, roja duwa wê erzaq derketibana, lojîstîk derketiba, roja siye quwetê eskerî derketibana. Ê roja wil di xwedê dîtin silahê me giran derket, ew ketin nav me de. Rast belkî hinek çatişme çêbû ema ketin nav me de bê silah ketin nav me de ew. Hatin ku em birayê hev in, em yekîtiya hev du dixwazin, Kurd û Ereb yek in. Em nehatin şerê we bikin em hatin we xelas kin. Me birin memela şekir ez dibêjim hevala jî dît yanî noqteyek li memela şekir me me xwe rêz kiribû em derketin. Li wê dekê jî gotin ku li meskena şer çêbûye. Got em nikarin we derxin we seda şişê derxin. Ama divê hûn silahê xwe veşêrin têxin seyarekê û seyare jî bira ya we bê yanî ne no hûn têxin seyarê me bira seyareyê we de bê. Ser vî esasî me silahê xwe danî. Piştre baz ji me şandin. Wextê ku baz me şandin ca ji te ayax xwe lipandin. Got niha rewş ne xweş e derdor. Hûn ê bên cem me Helebê du roj sê roj e esas. Eman ser we heye û hûn hevalê me ne, hûn birayê me ne, hûn dostê me ne, îndîma çêbûyî tişt nav me tune. Bes hûn ê bên cem me Helebê du roj sê roj e hinek icraatên rotînî hene. Em ê xelas bûn piştre me ew bişînin mala bavê we û tişt neqeba me tune. Ê gava em çûn Helebê em ketin basa de me giyandin Helebê ştegalî qulipî. Li vê dekê îca wek me got îşkence ser me kirin. Rast ew îşkence zêde hebûn ema hêviyê me bi rêxistina me hebû, hêviyê me bi bi miletê me hebû me zanîbû no miletê me pişta me bernade, me zanîbû rêxistina me pişta me bernade. Li wê dekê carna psîkolojiya me dilîstin, moralê me dixwestin moralê me bişkînin. Yani digotin digot me Dêr û Reqa û Qamişlo, Hesekê, Şedadê me giştî standiyê Esedê nemayê. Ehmed ji baş te ji me digotin ama cardî hêviyê me hebûn. Hêviyê me bi miletê me hebûn. We ev zehmetî pir dîtin. Bi rastî yanî niha dixwazim ji destpêka bultenê heta dawiyê li te guhdarî bikim, bizanim ka çi bi wer çêbûyî û Hûn gihaştine kîjan astê lê îro roj wekî kesekî ku tu girtî bû, tu hatî rizgarkirin, beşekî hevalê te mayî, tu ji çi ditirsi, tu derdikevî xwepêşandanan, tu îro çûbû hevdîtinê, yanî tirsa te ji çi heye? Doza te yî sereke vê gavê çi wekî şervanekî dîl girtî bû? Rastî mesela tirsê hevalê me em ji tişkî natirsin yanî me kefenê mirinê qetan te nas kir. Mesela tirsê tirs tune ema daxwaziyê me hene û hevalê me jî were. Ji ber ku rastî qertalên zilama hîn di wa zindana de hene. Em dixwazin ew jî derkevin ew jî têkevin nav zarê xwe de nav malbatê xwe de. Rast e belkî em derketin em derketin em hatin ema hîn jî em esîr in hevalê em. Em esîrê malê in. Gava em hevalê xwe dibînin, sotê wan dibînin, çilo tên hildan rastî me aciz bin. Gava em çûn jî me ew me hevdû dît ew me ew weftê hatibû ew Hebbas Hisên dibêjinê. Xwedê me ew dît jî em çûn ser esasê daxwaziyê esîrê me birdin û gava ku em bibînin hûn esîrê me bi zû zû birne jî bes wa eşkenca ser wa bikin. Yanî bes wa bêşînin, bes te'del wa bikin, bes wa birçî bikin, bes wa gemar bikin. Muamelekî baş bi war bikin. Ê gor sosê gidan me ji me re gotin ku heftikî 17 roja. Me ji war got, me gelek tişt gotin. Rastî giya hedekî no wa ji xwe fedî kir. Rastî yanî. Man ecêmayî no çawa ev qa tişt li Helebê çêdibin. Ku ev tişt cem me tune me Yanî wer tu ket wê baweriyê ku bi rastî agahiyê wan ji van mesela tune ye. Ez jek jê esîr bûm. Dibêjin gotin go gor gotinê wa gor gotinê wa go gor gotinê wa gotin go inno hay me ji va tişa tune. Ama rast e derew em nizanin. Bi se sedî go agahiyê wa jê yanî îro wextê ge em dibêjin em dibê bi her 28 saeta lefekê tu bidê hebişçikî agahiyê wa jê heyî. Gava gi maddê paqijkirinê gi yek însan hindamê xwe paqij ke li bayê tune ekîd agahiyê jê heyî. Ê wa xwe kirin û nas nakin û gotin ku em ê ser vê meselê bişixulin û em ê bi wa re bin alîkar. Ev bû yanî. Ehmed belî belkî berî niha dem çênebûye min ji bo te bêjin derbasbûyî bê bi xêr hatî nava malbata xwe di nava gelê xwe de. Bi rastî jî em hêvî dikin ku hevalên te jî yên ku dîlgirtî ne di demek nêzîk de bi giştî werin vegerin. Em dizanin ku hûn di rojên zehmet jî pir derbas bûne lê vê ji bîr nekin ku her kesê li vê derê derdiket serê xwe bi we bilind dikir. Bila vê yanî tim di bîra we de bû ku Kurdan û hemî gelê we çi li Rojava û çi li her derê serê xwe bi we bilind dikir ji ber hûn heta dawiyê wekî mêrxazê xwe û qehremanên xwe bi nav dikin û heta îro jî erka xwe didomînin ku hûn nahêlin hevalê we di nava jiyana êsîrtiyê de bimînin. Gelekî spas Ehmed gotibû mêvanê me û ji me re behsa him çîroka xwe û him jî civîna îro kir. Sabi em jî spasiya hevalê xwe dikin, spasiya rixistina xwe dikin, spasiya miletê xwe dikin û piştgirtina me kirin. Taybet hevalê em bêjin hevalê Mezlûm Ebdê, hevalê Siyamed Efrîn, hevalên Sirîn. Yanî me dî no. Pişta me beredan û heviya me wa xurt bû û gor wê heviyê derketin. Spas. Gelek spas.